Bajarê Kokutaya Kolombiya ji ber belabûna vîrusa Zika ve direvşekî dijwar de ye. Bû paqijkirina kelmêşan, dermankirina bajar hatiye destpêkirin. Herwiha karbidestan hevlên perwerdekirina xelk didomînin ku ev bikarin xwe ji vîrusa Zikayê biparêzin. Articulamos con las empresas de aseo. Em bi kampanyên paqijkirî diçin cem rûnijvanan û hem paqijkirina bajarê dikin hem ji wan agahdar dikin bu çalakiyên xwe. Em ji wan re dibêjin bila bîdûnên xwe avê tejî nekine. Çimgo ew bîdûnên tê tejîkirin di roja de bêmarîs dibin û kelmeşan ji li vir peyda dibe. Hevlên bi vî rengê li welatên Dinya Amerîka Yelatîn berdewam e. Piştî ku zarokan li Brezilyayê bi gumana rewşa wan girêdayî bi vîrusa Zika bi serî û mêjiyên biçûk ji dayîk dibin an ku nexweşiyekî bi navê mîkrofêlî. Jinên hemîle li Brezilyayê navtirsê dane. Li malê kaniyên me tune ne wek taxin dewlemend. Em li taxin hejarî bi jiyaneka sade dijîn. Em nikarin xwe mêze bikin. Cîranên me alîkariya me dikin. Derdora me gelek mişk hene û tiştin xirab û ew jî rewşa me xirabtir dike. Tê ragihandin ku li Amerîkayê jî çend kesan bi vîrusa Zika nexweş ketine. Li hemû vê nexweşan ev vîrusê dema serdana xwe ya welatên din girtine. Li Karbidestên Tenduristî Amerîkê li serî de gotin ku vîrus ji bo Amerîkayê ne keşeyekî giring e. Tecrüba me ya salan li ser vîrusa ew ku navê dengû heye. Ev virüs li giravên behran bilav bûne. Em karê bêje ev virüs nû gelek kêm bûne. Tu carî 2 milyon kes bi vê virüsê li Amerîka nexweş nebûye. Lê dîsa jî Karbidestên Amerîkî hişyarî didin bo xelkê û haziriya xwe bû belabûnekî mezin dikin. Di navbera 2 hefteyan de vîrusa Zika ji 14 welatan belav bûye 25 welatan. Roja duşemê rêxistina sexlemiya cîhanê vê civînekî avarte ser pêşîgirtina vîrusê li dar bixe. Rûken Işık, Dengê Amerîka.